Gotineke Kurdan heye. Kurd çi dibêjin? Bi qasî ku min got mû bi zimanê min hat. Mesela birina zarokan ji bo eskeriyê ji aliyê ciwanên şoreşger ve jî ev mesele ye. Her roj malbat bi me re dikevine pêwendî. Behsa birina zarokên xwe dikin. Min berê jî gotiye, dîsa jî dibêjim, zarokan nebin, eger we zarok birin jî bibin dibistanê, nebin eskeriyê. Ji ber ku cihê zarokan dibistan e, xwendin e, ne eskeriyê ne jî çekdar kirine, bihêlin bira zarok bixwînin. Hûn ê niha wêneyê keçeke danzdeh salî bibînin ji Kobanê ye. Mixabin ew jî ji bo eskeriyê. Hatiye birin. Navê wê Diyare Bedir Mistefa ye, 12 salî ye, ji Kobanê ye. Malbata wê dibêje berî mehekê keça wan çûbû dikanê ji bo ku ji dayika xwe re tiştan bikire û bibe mal. Lê ew dem ev dem venegeriyaye. Bavê Diyare ji Rûdawê re got, ew destpêkê çûn navendên Rêveberiya Xweser li Kobanê, piştre çûne Qamîşlê, piştre çûne Hesekê, çûne Reqayê, çûne Minbicê, ti der nehîştine serî lê nedane. Lê cihê keça wan eşkere nekirine. Piştî deh rojan ji wan re gotine ku ew tevlî hevalan bûye. Bav dixwaze keça wî vegerînin. Hevalan keça min biriye û emrê xwe 12 sal in. Ji Kobanê me ez. Û me qîza xwe şande dikanê çû hesa me keskayîn qîzka min e mezin e û çû venegeriya. Em şopê ketin me Kobanê gida hevde got nê ba me. Em çûne Qamişlê em şopê ketin got tune. Me Hesekê got tune, Reqê got tune. Çûne Mimicê got tune. Me derek ney jî got her ne em dişine qopî qopî em dişandine qopiyan. Heya got bo hiqûqê re etfal jî gilî kirin. Me em çûne bo hiqûqê re etfal me gilî kir. Esa qirarê hevalê mezin Ebdê esas 18 salî û şin va herê nêv hevalan herê nêv YPK'ê. Û na qîzê min jî 12 salî ye çê ketê nêv birine qîza min. Û em di kura dayîn dişe qîza tê nê ba min e. Berdî deh rojan hatin şexsek min re şandin got qîza tê ba me ye. Min got wa çi riya yeke de min re negot dengê xwe nekir û çû. Hat min re got bes qîza tê ba me û qîza te jî niha dewrê dike. Qîzê min kir çito dewrê bike çito here dawê bike vê 12 salî. Û qîzka min e mezin e jî va qîzka mistehîl e dawê bike yanî.